Dilê me bi Duhokê re ye yanî îşev saet 7:45 deqe dilê me ji bo Duhokê lê dide, ji bo taximê futbolê yê Duhokê lê dide ku niha li Kuwêtê ye temaşevanên hêja. Taximê futbolê yê Duhokê û taximê futbolê yê Qadisiyê ku taximekî futbolê yê Kuwêtî ye wê saet 7:45 deqe werin hember hev li hemberî hev bilîzin. Çavê taximê Duhokê, lîstikvanên Duhokê, çavê me hemûyan, çavê her çar perçeyên Kurdistanê li wê yekê ye ku li stadyuma Mihemed El Hemed Duhok bibe şampiyona Kendavê. Serok Mesûd Barzanî jî piştgiriya xwe ji bo taximê Duhokê anî ziman û got ew ê li lîstikê temaşe bike. Parêzgarê Duhokê Elî Teter, Doktor Elî Teter re yanî serok ji wî re gotiye ku ew ê li lîstikê temaşe bike. Li gelek bajarên Kurdistanê ekranên mezin hatine danîn ji bo ku li wê lîstika di navbera taximê futbolê yê Duhokê û taximê futbolê yê Qadisiyê yê Kuwêtê de ku lê temaşe bikin. Şanderê Rûdawê Heyder Doskî ji stadyuma futbolê ku wê ew lîstik lê çêbibe ji wê derê ji Kuwêtê li gel min e. Heyder dema te xweş be, bi xêr hatî. Min got îro dilê me hemûyan her kurdekî ji bo taximê Duhokê lê dide. Atmosfer çawa ye Heyder? Kar hinekî ji min re behsa atmosfera wê derê bike. Dilbixwîn, Elhoyêlçiya Evrûke nûneratiya ne tenê parêzgeha Duhokê belkû hemû Kurdan û nûnerên hemû Iraqê ne. Çarçoveyê yariya çûnê ya dawiyê ya qaremaniya yaneyên Kendavî. Yarîzan çûne di nava jûrên cilguhorînê de bo hindê xwe hazir bikin. Piştî çarêkeka dî dihêne di nava yarîgehê de yarî dê dest pê ketin. Nêzîkî hezar cemawera yên sedan kîlometr birîne. Zêdetirî 12 13 demjimêran tirumbêlan birîne bo hindê di nava yarîgehê de hazir bibin û piştevaniya kurên Duhokê bikin da ku vê destkeftê dîrokî bi dest xwe ve bêxîn. Cemawer ne tenê bêjim ji parêzgeha Duhokê hatiye. Kesek gelmida ye, mamosta ye, kurd e, xelkê Duhokê ye, mamosta ye li welatê Kuwêtê. Seyda tu çawa nî? Baş im, çi halê we ye? Baş in, ser çav. Selametî înşallah. Elhamdulillah, gelek baş im. Wekî min zanî gotî tu xelkê Şingalê? Ez Şingalî me. Tu li vê derê çi dikî? Ez li vê derê mamosta me. Mamostay, te çawa zanî Duhokê dê te vêrê yarî heye? Sosyal medya û ez kurê Duhokê me. Çend sal e tu li vê derê? Ev bê sala sê. Sala sê çawa ye vê derê bo te? Gelek xweş e û gelek. Cuda ji hemî sala ev rûkete ev cihêle hemî dîtin hemî xelkê Duhokê ne. Lewra ez li vêrê ji ber hindê ez li vêrê dilê min gelek xweş e. Ekîd e û dîsa bi zanim qenatekê ew ê bo min e. Heke tu çûye ve nebêjiye xelkê Kuwêtê ez çûbûme wêrê min piştevaniya Duhokê dikir. Dê bêjine te toyî dê xilas. Na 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 bil'ekis dî dî gote min îşallah hîn fayde bin ser me. Ne babo. Wallah. Gelek baş. Encam tu çawa dibînî? İnşallah em dê fayde bin ser kevin. Çend? Du bi ek. İnşallah. Da dilê wa jî nemîn. İnşallah. Te çi silav hene bû xelkê Silav û rêz ji mişkara û inşallah ez li wê derê dibim du hefteyê de. İnşallah tu bi xêr bî. Ser çavan. Dema tu hatî. Li Duhokê ewên hatîn xêzan, zaro dil bixwîn, kesanên cuda cuda, kesanên bêjim ji saziyên cuda. Kato were Wehîd, Wehîd kato were vêrê, were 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 Wehîd yê hatî kesayetiyekê gelekê diyar û berniyasê parêzgeha Duhokê. Wehîd. Ya. Başa nav zehmet bû bo hewa hîn wêrekî xirib dene ber xwe. Hîç zehmetiyek û mandîbûnek nebû ji bo hindê tenê navê Duhokê bilind bikin, çi nevike serkeftinê bînît ev yarîkere vî cemawerê mezin bîtin û pitir bêne handan bişên vî destkeftî bi dest xwe ve bînin û diyariyê de bi ser kevin. Çend saetan hîn pirê hatî? 12 saet. Tu nenivistiye? Nexêr. Xwedê alîkar bîtin înşallah. Spas bo te ser serê min. Ev e li aliyê min yê çepê diyar ji ber ku gelekê dihatîn di rê de hêşta xwarin nexwariye. Xwarina xwe ya îne nav yarîgehê de yê xwarinê dixwin. Aram Kovilî. Aramî alayekê Kurdistanê di ber tenişta xwe çikilandiye. Dersûkeka sor ya kiriye serê xwe cilê di Kurdiyê tîne ber xwe. Aram were vêrê. Aram. Wextê tu di nav cemawerî de bî tu çi lê dikey nizanim heçku panzînê tu pê dakiye. Ê bira hemaset e enerjiye enerjiye. Her ala wa alayê Kurdistanê ev alaya xwîna şehîda yê hatiye bilindkirin. Vê mirov. Çi jara şehîdêt xwe ji bîr neket. Xwedê Teala li beheşta xwe şad ke. Destê temî dayikê şehîda maçî dikem û silavêt min bo malbat û kesûkarên şehîda hene. Te çi peyamek bo yariyê heye, bo piştevana heye, bo handeran heye? Babo ev piştevane nîne wasiyan û te'e. Ma quwet e quwet enerjî ye. Înşallah bi xatira hindê netîcekê baş em gel xwe beyne Duhokê. Ezîzem. Dilbixwîn ji dîmenê balkêşê di nava cemawerê Duhokê de yê sê cemawer vê derê hazir in. Dirêsekê Duhokê li berêkî ye, dirêsekê Akrê li berêkî ye, dirêsekê Zaxo li berêkî ye. Bo hindê ev e wê çendê diyar bikin ku hîç cudahiyek di tepa pê de xas taybet navbera Kurdan de hemî birayên hev in. Ev e li vê derê de dirêsên Zaxo, Akrê, Duhokê hemî pêk ve hatîne welatê Kuwêtê bo hindê piştevaniya Duhokiya bike, piştevaniya li hoyên çiya bikin ji ber ku Duhok ev rûke ne nûneratiya xwe bi tenê dikin. Duhok nûneratiya hemû Kurda dikin. Ev e kesayetiyên cuda cuda yên vê derê parêzgarê Duhokê birêz Temer Koçer yek ji hejêker û piştevanên yên werzişê li vêrê de diyar in. Ev e kesayetiyên cuda û balyozê Welatê Iraqê ye li Kuwêtê ji ber ku ewî rolekê baş hebû bo hindê vîze bo va piştevan û cemawera bihête dabînkirin. Birêz Merhele Safî ku kesatiyek bû rolekê berçav hebû li ser xet bû her ji destpêkê heta şiyay vê rêjeya baş ya vîzeyan bo cemawer û hecêkerên Duhokê dabîn biket û bi hemahengiya aliyên peywendîdar yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê û yên Iraqê jî ji ber ku her du wezîrên Kurd rolê wan neye tecbîrkirin Fuad Hisên û Bengîn Rêkanî ewa jî rolekê berçav hebû bo hindê vîzeyên vî cemawerî demê xwe de bihêne berdestkirin da ku bên piştevaniya Elhoyên çiya bikin. 7:45 deqe çavên me hemûyan wê li wê yekê be ku Duhok bibe şampiyon. Heyder Doskî ji Kuwêtê ji stadyuma ku wê lîstik lê çê bibe li gel min bûyî. Gelek spas Heyder diçim Duhokê li wê derê li Parka Newroz ekranên mezin hatine danîn ji bo ku xelk li lîstikê temaşe bike. Li Duhokê Huner Reşîd li gel min e. Huner li cem te çi heye? Kerem ke. Jimareke car mezin ya piştevanê yana Duhok li Parka Newroz Dilbixwîn amade ne ku park pir bûye ji handerên yana Duhok ji ber vê çendê jî ku bo piştevanîkirina yana Duhok hatine vir şaşeyeke mezin hatine danan piştî maweyekê kêm dê hemî handerên yana Duhok ger û gor Her êk li gor şiyanên xwe li malan li her nava bazarî de û ger demê tu nêzîkî belê dilbixwîn demê tu nêzîkî bazarê Duhokê bûyî zerd kir ji mirovan ji ber ku handerên yana Duhok hemî li vêrê piştevanên germê gorin yana Duhok in. Êk ji bijîn şilovekarên werzişî dikin min e berêz Serkeft Reşîd. Pêşbîniyê te wekû şirovekar yên werzişî çawa ne Evruke bo yana Duhok? Zor spas bo vê derfetê. Helbet ya diyar ku eger pêşbînî bît, pêşbînî her kesekî şêt dide diyarkirin. Belê eger şirovekirin bî, şirovekirina wê dê ev zehmet bît ku ev şirovekirinê û şirovekirina berî yariyê gel ev zehmetir e ji ya piştî yariyê. Dîtina min ku Evruke Mesûd Mîral dê bi wê felsefa xwe ya ya yariyê di boriyê de di nav de ku dê ku givaştinê destpêka 20 xulekê têkî ku ew kontrolê li ser tepê biket. û tîma beramber bixînîtin. Piştî 25 20 heta 25 xolek derbas bin ez pêşbîniya wê çendê dikem ku Stîvanos dê datayê tîma beramber detê û Xalid Lawasî û yê hêzê yê tîma beramber dê teslîmê anko dê radestî Mesûd Mîralî ket. Piştî ki Mesûd Mîral dê bi dewrê xwe rabîtin û tîma beramber bixînîtin û xala xala hêzê ya evro ket bi dîtina min gel pêkhatiye ya na dok dê dê Marlon bît. Ku Marlon dê pitir li vînê tuyê di nav berevanê yaneya Qadisiye de hebin û givaştineka zêde dê xistin nav berevanê çi ku diyariyê di borî de eger em mesa kir wî te encamê di yaneya Qadisiye ku pitir xalê di lawaziyê di nav hêla berevaniyê de hebûyne her dîsan jî pêkve girêdanek di navbera xala an ku di navbera hêla berevaniyê û hêla navîn de hebûye û gel hêla hêriş birinê her dîsan jî em ji bîr nekeyn ku ev rûke şeş yarîkerê di helbijartiyê Kuwêtê dê yariyê bo yaneya Qadisiye encam den eve jî eve jî xala. Xaleka diya hêzê ye bo yaneya Qadisiye. Pêşbînî em ê bo wê wê çendê çin ku kêm şarazayî diyariyê di mayikê de bo yan bo xwe ku wek xala lawaziyê ye bo yaneya Duhokê lê wek xala hêzê ev e wek xaleka hêzê ye bo yaneya Qadisiye. Lê em ji bîr nekin ku Mesûd Mîranî gel kargîriya genç ya parê ya yaneya Duhokê ku tîmek çê ava kiriye ev tîme wek xêzanekê lê kiriye û ev xêzane Armanca wan gel van piştevana ku em dibînin ev rûke ev rêja piştevana ne bes ev piştevan e belku em şên bêjîn ew yaneya duyî û pêr yaneya Duhok serkeftin sertomarkirî ku yaneya Zawra ew rûke piştevaniya yaneya Duhok ket ev e jî bi wê çendê vedigerê teve ku kargîriya kargîriya yaneya Duhok pêngavê baş avêtîne pêngavê serkeftî avêtîne ku heta geştiye vê qonaxê dibît. Ev salê pêştir de yaneya Duhokê qahremaniyet meztir de pişikdarî kir bît. Belê ne bi vî astê hejêkirinê bûye, ne bi vî astê piştevaniyê bûye ku em bibînîn vê rêjê piştevan hosa heş yariya wer yan ku yariya tava pê bikin. Gelek gelek spas bi vê şirovekirina akademî ya gelek baş zor spas bide Serkeft Reşîd. Ev dîmene gelek can û dil bixwîn. Belê zor zor ciwan in. Huner ez temaşe dikim çi kêfa min tê. Xwezî ez li wê derê bim. Bi rastî. Dîmenên gelekî ciwan in. Ji parka Heyecaneke geleke mezin vê mirovî dikirî dil bixwîn deme mirov deme mirov di nava va van handeran de rastî heyecaneke mezin mirovî dikirîtin. Ji ber ku hemî ji dil û can ji yanî heyecaneke mezin hatîne bo piştevaniya yana Duhok ku ev bike çavê gişt Kurdistanê û dîsan ji Iraqê li ser yana Duhokê encamên baş dest xwe ve bînin û ku gêmê êkê dîsan Huner bêguman bêguman çend deqe man lîstik dest pê bike. Duhokê di gorepanê yana Duhok de hate kirin. Bi herebî gelekî spas Huner Reşîd ji Parka Newroz a Duhokê li gel min bû. Dilê me îro hemû ji bo Duhokê ye temaşevanê hêja. Komerşal biçe.